Li jor. Here. Her bijî. Qirkirinên ku pêk tînin veşêrin. Ji ber vê yekê ew qas êrîşî ragihandinê tê kirin. Ji ber wê yekê ew qas êrîşî welatparêzan tê kirin. Ji ber wê yekê ev qas komkujî tên kirin. Ji bona vê komkujiyan careke rûreşî şermezar bikin. Destê we li jor, wêneyên we li jor, dengê we bilind, em ê nerazîbûnê bişkînin. Em ê Berxwedan! Şehîd rêberên têkoşîna me ne. Hûn bi kuştin, êrişkirin û talakirinê nikarin gelê Kurd tune bikin. Ji ber vê yekê gelê Kurd bi hezaran salan li ber xwe daye. Partiya Karkerên Kurdistanê yê ku bi pêşengtiya fikrên Rêber Apo de ku dest bi vê şoreşê kirî, ev e 40 sal e gav bi gav, pêngav bi gav ber bi azadiyê ve diçe. Weke gelê Kurd em dizanîn bi qasî ku me şoreş kirî her roj me bedel jî dane. Lê weke şoreşa PKK, şoreşa ku bi fikrên Rêber Apo hatî meşandin, me tu caran ji bedeldayînê, ji kuştinê û ji şehîdxistina hevalên xwe em pê tune nebûne û em ber bi tunebûnê ve jî neçûne. Em niha dibînîn êrişên ku li ser xetên Başûrê Kurdistanê tê pêkanîn, bi taybet li ser Herêmên Parastinên Medya yên ku dixwazin vê tekoşînê, vê berxwedaniyê têk bibin, bi êrişên dij mirovahî, bi êrişên dijê însanê yên ku bi rastî jî aqlê mirov diçe, bi vê şêweyê dixwazin hem xeta ku em tê de berxwedan didî meşandin û ku me azadiya xwe tê de dîtî, dixwazin bi vê xetê de em tune bibîn. Yên ku piştgirî didin vê yekê, bila bizanin em bi xetekê berxwedanê ne. Ji bo vê yekê em bang li tevahî gelê Iraqê dikîn, bi taybet gelê Başûrê Kurdistanê, bila bibînin ku xaka wan diçe, malên wan talan dibe, zarokên wan tê kuştin. Em jî bang li gelê Iraqê dikîn, bi taybet dewlet, hikûmet û hemû mala Barzan dikin, dest ji îxaneta xwe berdin, dest ji kuştina gelê xwe berdin. Rêya ku hûn diçinê rêya îxanetê ye, rêya tunekirina gelê Kurd e. Mirov bi tu care bi îxanetê nagihêje te encaman. Çiqas hûn îxanet bikin, çiqas hûn li dijî gelê Kurd qîrkirin bikin, wê her tim gelê Kurd li beramberî we berxwe bide. Em bang li mafê mirovan jî dikîn. Gelo wê heya kengê bêdeng bibînin li hemberî komkujiyên dewleta Tirk? Wê heya kengê çavê xwe ji vê yekê re bigirin? Bang re!